Silav zarokên xweşik û delal, hûn çawa ne? Hûn bi xêr hatin bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Ji xwe wek em hemû zanin ku her yek ji me û gundekî wî heye. Wê mijara xeleka vê carê jî li ser gunda bê. An hemê werin cem zaroka wan nas bikin û wê behsa gundê xwe jî ji me re bikin. Hûn çawa ne zarokên delal? Baş in. Hûn gelekî baş in yan hinekî? Gelekî. Her bijî ji we re. Kam werin cem te. Navê te? Norsîn. Norsîn çi navê xweş e? Norsîn çend salî? Şeş. Şeş salî. Tu çi dibistanê? Ev çend saet e çi dibistanê zanê? Sala destpêkê ne? Madem şeş salî sala destpêkê. Tamam heval te dibistanê hene? He. Çiqas? Gelek. Gelek gelek. Çiqas gelek? Halo. Halo. Her bijî ji te re tu hez dikî? He. Çiqasî ji hez dikî? Gelek. Çiqasî gelek? Halo. Ewlo ne gelek a? Bilo. Bilo jî ne gelek a. Bilo. Her bijî tamam. Kamerin cama balata. Navê te? Ala. Ala. Ala tu çend salî? Heşt. Heşt salî tamam. Tu jî çê dibistanê ne? Tu jê hatî weke Norsîn? E. Çiqasî jê hatî? Gelek. Gelekî tamam. Hevalê te jî wekî Norsîn hene? E. Çiqas? Her bijî tu ji wa hez dikî? Tu wilo ji wa hez dikî wele tu wilo ji wa hez dikî? Wilo her bijî ji te re gerek em ji hevalê xwe hez bikin ne? Tamam. Karê dênê. Keçika xweşik navê te? Evîn. Evîn, Evîn çi wateya navê te tu nizanî? Na. Nizanî. Kî ev nav te kir? Came. Tamam, niha ket herê cem ca xwe, tu ji re bêje wateya navê min çi ye dûre ne? Tamam. Tu çend salî? Ez 12. 12 salî. Çi dibistanî ne? E. Çi hatî? E. Çiqasî? Gelekî. Çiqasî gelekî? Wilo. Hindika. Ne hindika? E wilo. Ez dihsim hindika. Ne hindika? Çiqas geleke norsîn? Her bijî. Kawke norsîn ke. Her bijî ji te re tamam. Gerek tu jî hatî tir bê ne? E. Gelekî tamam. Hevalê te wek wa hene? E. Çiqas? Gelekin. Gelekin. E. Tamam. Ji we hez dike ne? E. Tu ji me jî hez nake? Berî. Tu ji me hez dike? E. Tamam em jî ji te hez dikin. Te hevala xwe? Navê te? Teyûb. Oo, ev kî ev nav li te kiriye xweş? Bavê min. Bavê te ha tamam. Nexwe evîn me got dayika te ev nav te kiribû. Tamam. Ê te bavê te li te kir. Tu evîn jî pir tişt bine hev. Xeyr dur. Nexwe li vê derê çi çêbû cema? Xta mesela hinek têne vê derê û xwe hev derdikevin. Em dibêjin çi çêbû? Malbatek çêbû ne? Em hemû jî malbatek in. Ma malbata başqa jî. Tamam. Temenê te? 13. 13 tu salekê ji evîn mestirî. Tu çê dibistanê tu jî? Tu çiqasî jê hatî? Gelek. Çiqasî gelekî? Her bijî ji te re. Tamam. Niha ke me got çi? Me got mijara me behs ser gunda ye. Gund jî pir xweş in û ji gunda hez dikin? Çiqasî jê hez dikin? Gelek. Gelekî. Her bijî ji we re. Tamam nexwe me cem Norsîn ve dest pê kir. Norsîn tu çi gund carê? E. Tu ka behsa gundê xwe ji me re bike wexta tu çê çilo ye? Em dirin nav giyayê, em ji xwe rûdinên û em dilîzin, em em dikevin nav giyayê ji xwe pal didin. Ji xwe pal didê jî, ê çi jî? Û kûçik jî hene em dûbara me dikeve. Çima dûbara te dikevin kûçik? Tu bela xwe li wa dixê? Na. Ê nexwe çima dûbara te dikevin? Tu nizanê. Wela tu bela xwe li wa dixê bes tu nabêjî ha. Kevira nabêjî. Nexwe çima? Tu ji wa ditirsê? Û dû bera te dikevin tu ji wa natirsê? Na. Ev çi jî? Ka ji me re behsê ke. Û em dirin em mala xarê xwe em di ji xwe laboka dilîzin. A tu çi laboka dilîzî behsa wa laboka ke. Em ji xwe li debdûba dilîzin. Tu ji debdûba hez dikî? He. Xweşikin ne? Û çi jî? Bes. He. Te ka hinekî dî ji me re biştexila. Berxik li wê derê nînin? Berê. Ê tu naçî nava carê ji xwe re. Ka ji me re behsê ke çilo çi nava tu natirsî. Wa. Yani ji we hez dike? He. Ji weke berxekê xweşikî. Tamam? Ka bi hevala xwe. Niha ke Norsîn behsa gund kir got çima mala xalê xwe ne û got kûçik jî bera dûme dikeve. Ê te jî xwe diçê wilo dibe? Na. Ê ka ji me re behsa gundê xwe ku xwe diçê gund. Gul hene. Em dirin nava de û em ji xwe re pê dilîzin. Ji xwe re bi gula dileyzê çi jî? Û em ji xwe re pal didin. Ê tu li nav çi gê bi xwe pal didî? Nav geya? Geya derketî gelek xweş. Em du bihara hevdu dikevin. Çi jî? Û em dirin mala xalê xwe em ji xwe re laboka dilîzin. Ê û bes. Tamam hakê te got gul hene ne? Çor gula dî. Ê tu wa gula jê dikê gelo? Na. Tu jê nakê ne? Çênabê em şînkayî jê bikin ne? Tiştekî ne baş e. Norsîn tê jê kê ku te guleke xweşik dît? Tu jê nakê? Her bijî ji te re çê hatî. Ka. Ka tu ji me re behsa gundê xwe ke. Tu xwe diçê gund. Wexta ku em diçin gund Ez bi bapîra xwe em derdikevin ber meekan. Ne. Û em ji xwe dilîzin. Ê. Û dubara hevdû dikevin em ser giyayê rûnên. Ev jî û çi jî? Em ê em gula em ê gula dilîzin. Û hew. Û hew. Niha kê te got dapîra min çine mala dapîra xwe ne? Dapîra û êvarî jor çîroka nabêje. Berê. Ê û hinek çîrokê ez ber nekirina. Na ne gelekî. Çima? Xuta çîroka gerek xuta ji min bêjim ez ber ke hinekî. Te çîrokek jê ez ber nekiriye. Na. Wa. Cara were tu çû cem dapîra xwe bira çîrokekê ji te bêjî ez ber ke were ji me bêje ne? Soz? Tamam. Kam nehvala te. Nihayekê xwişka te ji me re behsa gund kir. Ka te jî behsê bike. Ez jî dirim cem dapîra xwe. Çikê nêzîk e? Ez jî dirim cem dapîra xwe, ez dapîra xwe ji xwe re dirim nav meeka de. Erê. Û ma hinek malbatê me jî tên wê de ke em ji xwe re pûla te wana kê dilîzin. Ta mesela malbatê dîtin bikun ew jî zarok temenê we de bi war hene ne û ji xwe re bi hev re dilîzin. Pir xweş e wilo. Tamam. Nihayekê xwe te giz çima nav meeka berxika ne? Gelo hûn êm didine wan e? Erê. Ê çi hûn çi didine we xwarin? Giya. Giya tenê? Û nanê hişk jî didin. Nanê hişk jî ne? Ma ew nanê hişk wexta dixwin di qirka we de namînin? Em wan hûr dikin ji wan re. Hûn hûr dikin ne? Hinek hene diberdin nav avê jî bawerim. Ne? Erê. Wilo ye. Tamam. Ê Evîn, ka tu weke Norsîn ji me re nabêjî kûçik bera te dikevin yan na? Na. Kuçik bera dû te nakeve? Na, heger ku yek ji wana bera xwe tê dibizê wê wer dû bera Erê me wextan bela xwe li wa dixin dû me dikevin na. Ê Norsîn bela xwe li wa naxe û dû dikevin. Ka çilo çêbû lo? Vane hinek ji wana harin. Nanî mero ber wa dirin dû bera mero dikevin. Aha tamam. Em ji xwe lîstikekê bileyzin. Wê kî bileyzê? Ez. Min ji pêşbirka hez dikim. Kî zanê binivîsê? Zanê? Wa niha kes tîpekê bêjim te tê mînakekê serê binivîsê. Tê jê hatî bî. Kamiş. Ka bila Norsîn û Alana a kawir. Em ê komkirinê ji te bêjin Norsîn. Ji komkirinê hez dike? Tu zanî komkirin çi manê sala destpêkê tu çê dibistanê. Ka bigira. Em ê hêlin hevalê te ji vê derê alîkariya te kine. Bima ino sala destpêkê ya û nû dibistan vebûye wer vê derê. Ka navê xwe dêne vir dizanê? Ê Nor Ne? Şesinke ne? Nor, sin, ne? İ, evalu şo. Û in. Her bijî bes ev vê derê ne? Her bijî ka çi fikir Norsîn re dinde? Wer te jî navê xwe li vir dêne? Tebir bir ban. Her bijî çi fikir ala re jî din ji bo nexeyde. Niha kê ez ê ji we re di hejmara bêjim ne komî hev kin û encama ê dên ne? Ala wer vê derê Norsîn tu li vir. Norsîn ez bêjim ez bêjim. Dêne xwe do komî do. Çiqas dike? Do do di dênî. Tamam. Dijî dêne dijî. Kamê din kû zû dênê. Nehewce bes encamê ji mer dêne ho. Tamam. Çarnolê ez tê. Hey bijî. Nehewce kilo dênê. Tenê encamê weke norsîn me de. Pênc komî pênc. Norsîn ser dikeve ha. Du sifir. Tamam. Bes vane dêne. Tenê encamê dêne. Na? Cara were nedêne vanek. Me ez Norsîn çilo dêne? Tu jî wek wê dêne. Tamam? Sê û sê, sê komî sê. Her bijî. Tamam. Norsîn bû sê. Tamam. Hmm, çar û çar. Nedî nedî. Encam çiqas dike? Tu nizanî? Ma Norsîn berî de. Vê derê çiqas çêbû Norsîn çar û ala sifir. Ma gota ala va nedêne wê jî rast gotin ama hinekê dexirîne. Kî bi ser ketiya? Norsîn. Ka çifqeke xweş Norsîn re Her bijî ji te re. Wela cê hatî derketî Norsîn. Ka wer. Madem ki em diçine gunda, kêfa me jî li gunda tê ne? Dayek diçê û hin û kî diçin hûn ê ji me re bêjin. Nursîn tê bêje tu kî diçin? Em û ca xwe û bavê xwe û xwa me Ê û birê me. Hûn tenê diçin. Ê wexta hûn diçin wilo daciya te êvarî ji te dibêje em ê herin gund. Wilo moral te çi ye? Tu çi dixwazê bike li gund? Ez dixwazim ji xwe re bilîzim. Tu ji xwe re tenê bileyîzî. Ê bi çi jî? Tu neçe nav lawira ji xwe re nav geya. Ez dixwazim herim nav gula ji xwe re wa bên wa bikim. Bên wa bike. Tu wa jê nakî. Va. Hûn wilo dibêjin Norsîn wê jê kê yan jê nake? Jê nake ne ji ber got çi keçekî jê hatiye Norsîn. Tamam. Ka bide hevala xwe. Ê tu jî weke Norsîn tu kî diçine gund? Ez û dayika xwe û bavê xwe û xwa xwe Ê û ez û xwa xwe û te û birê me. Û birayê te. Tamam. Ê wexta te çê gund çilo kêfa te tê yan na? Berê. Çilo xweş e. E. Ê çi jî lê heye? Gul û dar. Tamam ez jî zanim gul û dar lê heye wexta te çê. Ev der xweş in wele gund? Viyal. Ku ev der xweş in. Wa, hûn wilo dibêjin. Norsîn tu çi dibêjî? Ez Ka bidî? Tu ji gund hez dikî. Çima gund? Ji ber ku xweş. Ji ber xweş e ne? Gund gelekî wilo geya hene, gul hene, yek ji xwe dileyîzê. Ama vir tiştek zêde nîne. Lê ama li vir çi heye? Hevalêkî jî hene ne û dibistaneyekî. Li wê derê jî hene hevalê we? He. Çend hevalê we li wir hene? Gelek. Gelek in. Tamam. Ê te? Hevjî ji we re tamam. Kamarên cem te. Tu kî çi ne gund wexta tu çê? Ez dayika xwe, bavê xwe, xwişka xwe û birayê xwe. Ê kî Em û mala xalê me, mala apê me. Hûn malbat hemû diçine gund? Erê wexta mala dapîra we li wê derê mane ne? Ji ber vê yekê malbat wexta hemû diçê xweş. Hûn kîjan roja diçine gund zanê? E, her în û sebit. Îna û sebit. Çima îna û sebita em diçin hûn zanin? Leeno medresa me tune ye. Ji ber dibistan tune li vê derê navbera me ye ne em jî ji xwe çina gunda xweş e. Tamam. Umerî cem heval. Niha ke xwişka te behsê kir ew kî diçin ne? Ekî de tu jî warê li vê derê. Erê. Ê ka ji me re bêje ma heval te hene yan na li gund? Sê çar hebin. Wê niha ke cema kî Evîn û Teyûb lêz ne? Kerab. Kijan lîstikê bilêzim min ji xwe re vê bilêz. Tamam? Li vê derê bisekin ez ê ji wir bînim. Kîjan dixwazin? Tamam. Hûn vê lîstikê nas dikin ne? Gerek em bavêjin em derbasî salkê. Çikê her ne burada? Kevne rasta hevde werin werin werin. Tamam. Gozbêjim sê na bila Norsîn bijmêrê. Norsîn tê jimêrê? Ka bi jiwana kê yek do sê ji bo dest pê kir. Yek do sê. Sê. Kî li vir bi ser ket? Evîn. Evîn bi ser ket. Na Evîn çend top derbas kir? Yek na? Vê derê Narsîn kî bi ser ketiye? Evîn. Evîn. Û te Ala? Evîn. Evîn bi ser ket. Min hat çi bikin ji Evîn re? Çi xwe xwe çê bikin dê dê dê. Her bijî. Cara re gerek te bi ser kevê ne? Gerek te bi ser kevê tamam. Belê zarokin xweşik ji ber îro mijara me girêdayî gunda bû, anhakê jî em ê herin strana em çûn gund mala kalo guhdar bikin û werin xatirê xwe jî zaroka bixwazin. Ji xwe piştî me stranê jî guhdar kir anha me were xatirê xwe jî zaroka bixwazin. Temam zarokê xweşik îro jî em dawiya xelekê ve diçin me wextekî xweş bi hev re derbas kir. Kêfa we hat? Gelekî ya hinekî? Gelekî. Tamam. Nexwe nihakê me çi bikin? Me xatirê xwe zaroka bixwazin ne? Tê. Belê zarokên xweşik û delal îro jî em gihane dawiya xeleka xwe, heyanî xelekeke nû bi me di xêr û xweşî de. Ka ji we re bijim bay li wî derê. Tê tê tê.